Belê temaşevanên hêja weke kî va tiştanok me rahişte Tûrikê xwe me berê xwe da Qoserê. Me tiştanokê xwe zûgotinokê xwe û pirsên xwe yî taybet ji bona wan amade kiriye. Ka werin em bi hevdû re bernama xwe bişopînin. Merhaba ji te. Merhaba. Tu çawa yî? Baş sağ im. Xwedê şer azîm. Satir. Pirsa min tê, kîjan navçeya Rihayê cîrana Mêrdînê ye? A. Sîwerek B. Hewak C. Wêranşehir D. Bêrecik. Wîranşehir. Belê saet xweş te pê derxist û tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Û herî dawî zû gotinokek min heye, Mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan. Mişk û aran arvanê karan, mişk û aran arvanê karan, mişk û aran arvanê karan. Kîjan berê navçeyek Mêrdînê bûye? A. Bismil B. Hezex C. Serêkaniyê D. Şemrex. Serêkaniyê. Tu bi cî zanî? Na wele tu rastî bixwaz ez dizanim. Wisa te gote ber. Na yanî Serêkaniyê sankî ewilî çêbûyî gibî were ji min tê xistin. Tamam. Tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Nizanim. Nizanim. Na. Herî dawî zû gotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Tu karî sê cara bêje. Mişk û garan? Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û baran arvanê garan. Mişk û garan arvanê garan. Mişk û garan arvanê garan. Saet xweş spas. Spas xweş. Kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû? A. Bismil B. Hezex C. Serêkaniyê D. Şemrex. Berê navçeyeke Mêrdînê bû lê jê qut bûye aneka. Lê berê na. Xezek. Hezex, Bismil, Serêkaniyê, Şemrex. Ya Şemrex ya Xezel her de yek. Hezex. Belê, saet xweş te pê derxist. Û tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike veya jî tiştanok e. Çi ye gelo? Xwediyê xwe rûreş dike. Ewlad e. Û herî dawî zû gotinokek min heye, Mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan tê sê cara bijî. Mişk û çi? Mişk û maran arvanê karan, mişk û varan arvanê karan, mişk û varan arvanê karan. Li kîjan bajarî bi navê Deriyê Mêrdînê deriyekî Sûran heye? A. Şirnex B. Cizîrê C. Batman D. Amed. Qey dê Ehmed. Amed. Dê Amed. Belê saet xweş. Û tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike veya jî tiştanok e. Çi ye gelo? Gava ku tu rastiyê nebêje. Ew. Dibe çi veya? Ev hat bê rûreşî. Neyse xwediyê xwe rûreş dike. E. Ama navekî wê heye çi ye? Û herî dawî zû gotinokek min heye, Mişk û maran arvanê karan. Tu karî sê cara bêje. Mişk û maran arvanê karan. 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 Tu jî karî bêjî? Mişk û aran aravê bi karan. Erê, carekî din. Mişk û aran aravê kalan. Saet xweş, spas. Kîjan wargeha dîrokî Di navbera Mêrdîn û Amedê de ye. Di navbera Mêrdîn û Amedê de ye. Keleha Zerzewanê, Keleha Xweşabê, Şikeftên Hesûnê, Girê Mîradan. Welleh ez wana fam nakim ya. Tamam spas. Merhaba ji wer. Ez karim pirsekî bikim? Kîjan navçeya Rihayê cîranê Mêrdînê ye? A. Siwerek B. Hewak C. Wêranşer D. Bîrecik. Wêranşer. Saet xweş. Û tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Wala ez wê nizanim. Û herî dawî zûgotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Sê cara tu karî bêje. Mişk û maran ervanê karan. Mişk û maran ervanê karan. Mişk û maran ervanê karan. Kîjan navçeya Mêrdînê cîrana Ruhayê ye? A. Kerboran B. Nisêbîn C. Stewrê D. Qoser. Nisêbîn. Dîsa bêjim, kîjan navçeya Mêrdînê cîrana Ruhayê yanî ya Urfayê e? Kerboran, Nisêbîn, Stewrê, Qoser. Qoser çunku ena nêzîkî me. Saet xweş. Û tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike veya tiştanok e. Çi ye gelo? Gerek zimanê me rûyê me reş bike ya. Erê gava ku xelet me re bi kar bîne. Dibe çi we ya? Û herî dawî zû gotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Ti kar sê cara bêje. Mişkê û maran ê karan. Kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû. Berê navçeyek Mêrdînê bû lê anekan ne navçeya wê ye. Bismil, Hezex, Serê Kaniyê, Şemrex. Kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû? Şirnex. Şirnex tê Serê Kaniyê heye, Şemrex heye, Hezex heye û Bismil heye. Bismil. Şemrex. Serê Kaniyê. Kaniyê jî. Hezex ma û Şemrex ma kîjan e? Hezex. Belê saet xweş. Û herî dawî tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Xwediyê xwe rûreş dike. Welleh nizanim. Herî dawî zû gotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Dikar sê cara bêjî. Mişk û mera ervanê kara. Mişk û mera ervanê kara. Mişk û mera ervanê kara. Pirsa min tê, kîjan navçeya Ruhayê cîrana Mêrdînê ye? A. Sîwerek B. Hewag C. Wêranşehir D. Bîrecik. Bence Qiziltepe. Kîjan navçeya Ruhayê cîrana Mêrdînê ye dibêje? He, cîranê me. Ya Ruhayê. Cîranê me ye kîjan dibe? Dîsa bêjim Sîwerek, Hewag, Wêranşehir, Bîrecik. Ne Rihayê. Yanî zêde wa. Kîjan navçeya Rihayê kîjan? Pirsa min tê, li kîjan bajarî bi navê Deriyê Mêrdînê deriyekî Sûran heye? A. Şirnex B. Cizîrê C. Batman D. Amed. D. Amed. Belê her bijîşter e. Tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo veya? Xwediyê xwe rûreş dike. Herî dawî zûgotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Ti karî sê cara bêje. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Kîjan wargeha dîrokî di navbera Mêrdîn û Amedê de ye? Wargeha dîrokî di navbera Mêrdîn û Amedê de ye. Gava ku tu ji Mêrdîn diçe Amedê di navbera wê de ye. A. Keleha Zerzewanê B. Keleha Xweşabê C. Şikeftên Hesûnê Belê saet xweş. Saet xweştir. Û herî dawî tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo veya? Û herî dawî zû gotinekek min heye. Mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan. Tê sê cara bêje. Mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan, mişk û maran arvanê karan. Kîjan navçeya Ruhayê, navçeya Ruhayê, ya yanî Urfa, cîrana Mêrdînê ye. Navçeya Urfayê em bêjin ya Rihayê, navçeya Mêrdê yanî nêzîkî me ye. Na. Sîwerek, Hewag, Wêranşer, Bîrecik. Wêranşer. Her bijîşter e û tiştek min tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Xwediyê xwe rûreş dike. Tiştexaliya nexweşî. Em jêr dibêjin çi? Tiştexaliya ne rast ku gava ku em dikin em jêr dibêjin çi? Sebebê fesadî. Û herî dawî zû gotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Dikar sê cara bêje. Mişk û mara arvanê karan. Mişk û mara arvanê karan. Mişk û mara arvanê karan. Pirsa min tê, pirsa min ev e, kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû? A. Bismil B. Hezex C. Serê Kaniyê D. Şemrex. Xwedê tam nize ne Şemrex bû. Serê he Serê Kaniyê. Hez Şemrex ji xwe hîn jî tedî navçeya wê ye. Bismil Serê Kanî erê digihêje wî alî jî lê ya Rihayê ye niha ka ama berê dibêje Bismil Hezex Serê Kanî û Şemrex. Hezre qedbî. Erê, saet xweş. Û herî dawî tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi lawe ya? Herî dawî zû gotinekek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Dikarî sê cara bêje. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Pirsa min tê. Kîjan navçeya Mêrdînê cîrana Ruhayê ye? Kîjan navçeya Mêrdînê cîrana Ruhayê ye? A. Kerboran Qoser. Qoserê. Her bi şişter e. Belê. Û tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Xwediyê xwe rûreş dike? Erê. Wala Ehmed were. Xwediyê xwe rûreş dike wala. Ku ne rast gava ku mere dibêje, mere dibe çi? Herî dawî zû gotinokek min heye, Mişk û maran arvanê karan. Tu karî sê cara bêjî. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û maran arvanê karan. Saet xweş, we berê ji gedê xwe re van tiştana digotin? Wala me nedigot be qed em ji wan tiştî daha xweştir dibêjin. Ji ber zimanê me wenda nebe. Belê, her bijî ji we re. Pirsa min tê, kîjan navçeya Mêrdînê cîrana Ruhayê ye? A. Kerboran. B. Nisêbîn, C. Stewrê, D. Qoser. Nisêbîn herhalde ciranê Mêrdîn. Riha, Riha, Riha. Urfa he he. Kîjan e ew e? Kerboran, Nisêbîn, Stewrê, Qoser. Wêranşehir. Kîjan navçeya Mêrdînê, navçeya Mêrdînê cîranê Ruhayê ye? Navçeya wê ya Mêrdînê cîranê Ruhayê ye. Cîranê Ruhayê Dêrik. Na. Sîwarek. Kerboran, Nisêbîn, Stewrê, Qoser. Qoser. Saet xweş. Herî dawî tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike veya tiştanok e. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo? Wallah nizaya. Û zû gotinokek min heye. Mişk û maran arvanê karan. Hûn karin sê cara bêjin. Mişk û maran arvanê karan. Mişk û baran avana karan. Mişk û baran ava karan. Mişk û karan ava karan. Û herî dawî tiştanokek min heye. Tiştek min heye xwediyê xwe rûreş dike. Çi ye gelo veya? Derew. Her bijî ji te re wela. Te berê zanî? Na. Belê spas dikin. Kerem ke em spas dikin. Hatê we. Derew. Belê her bijî ji te re. Kerem ke maliya va sav. Spas. Derew. Derew qey. Belê saet xweş. Kerem ke maliya va spas. Derew. Belê saet xweş. Kerem ke xelata me ji bo te. Spas. Sax be spas. Tiştekî ku tu rastiyê nebêje dibe çi? Derew in. Belê her bijî ji te re. Kerem ke xelata me ji bo te. Spas. Derew. Erê rast e. Kerem ke spas. Malî ava. Tiştekî ku mere rast nebêje dibe çi wê ya? Go mero derewa li hev bike. Derew. Mero hevdû roreş dike. Bersiva me derew bû. Saet xweş. Kerem ke xelata me ji bo te. Spas. Spas xweş. Nebaşî ye. Nebaşî ye. Nebaşî ye. Erê ya ku tu nebaş bêje ne wisa? He. Belê saet xweş xelata me ji bo te. Spas. Saet. Av davatir. Derewa dike. Divê tu derewa dikî. Erê rast e. Belê saet xweş xelata me. Malî ava. Gava ku tu tiştekî rast nebêje. Derew ne derew? Her bijî ji te re. Belê. Ke spas. Dibe ku derew be. Herê de. Belê saet xweş. Ev jî xelata me ji bo te. Malî ava. Hadi teşekkür. Derew e. Erê saet xweş. Kerem ke dê xelata me ji bo te. Spas malî ava. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî wek ekîpa Tiştanok em li Qoserê bûn. Me Tiştanok û zû gotinokê xwe pirsîn, me bersivê xwe stendin. Em hatin dawiya bernama xwe, bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.